Hunermenda Kurdiya navdar Aynur Doğan pençema bori bu xelata hostaya müzikaya derya spi ya Kolejya Müzikaya Berkeley College of Music li bajarê Boston'e bu. Ev xwendinge yek ji mezintirîn xwendingehên cîhanê ye û xelata hostaya müzika deryayê spîn ji bo Aynur re hatiye pêşkêşkirin. Ji bo yek ji sedemên vê xelatê ev e ku Aynur wek kesekê mînakî û îlhama xwendekarên nû yên müzikê hatiye binavkirin. Me ji Aynurê re pirs kir ku ew hunera xwe û hestên xwe ji ku distîne. Tesiri tabii tesiri kültürü gazi mezun her tim bimre ev tişteki taybet bimre akidin az geleki welatan konser çebu geleki milleti Avrupi milleti emçubuni yani gelekin ha naya biramın Hunermende cazi, klasik müziği, pop, rock, gava kuvan budar dikin, ev dibêjin yani ev tu ne bitene Kurdi. Tu yani tiştekî dinî yani farklı bitare yani ev çiye? Ev dibêjim ev dile min e. Ev jî ev hezkirinê min e û mirovatiyê û hezkirinê min e jiyana hezkirinê min e ku min ez gerê ku mezin bûme yani ev tiştekî nizanim yani ez nizanim çi bêjim ji bo wenî ama ez bi dilê xwe wenî hês dikim ez dizanim ku tiştek di dilê min de ew tişta yani ne ji bo xelkekê ji bo hemû xelkê Wek bersiva pirsa me ye çawa dikare müzika Kurdî bigihîne asta navnetewî Aynur wiha daxwe. Amacım min ew e yani ez yani her zamanekî her kültûrekî bav je müzik li her din li dinê yek e yani heft tane nota hene hemû cîhan bi li ser wê noteyê müzikê çêdikin. Ji bo min yani müzika hunerî müzika Kurdî û kültûra Kurdî pir kûr e yani ew koka wenî pir kûr e ew yani ne li ser fantazî çêbûye yani ew li ser rastiyê çêbûye yani eger evînî rastiyê tiştekî rastî bîye ku evînî çêbûye işte ceng bûye ew jî tiştekî rastiyê vana ne bi kitabê hatine ne bi mektebê hatine bi guyê millet û bi dengbêjan hatine yani ew jî tiştekî yani bi hafizê bi hêş hatiye. Go man, live.
Thank you very much and good night.